Bi boneya hatina Cejna Remezanê Serkirdatiya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya serdana malbatên girtî û şehîdên Kurdistana Sûriyê kirin. Duh şandek ji Serkirdatiya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya serdana malbatên girtî û şehîdan li Hewlêrê û dewrûberê wê kirin. Di van serdanan de Serkirdatiya Partiyê tekezî li ser qurbaniyên ji bo Kurd û Kurdistanê kirin û da zanîn ku dê xwîna wan şehîdan bibin riya azadiyê û xebat û têkoşînê ji bo hevalên partiyê û hemî azadîxwazan heta ku miletê Kurd bigihin mafên xwe yên neteweyî rewa. Şanda Partiyê ya Hewlêrê pêk dihat ji her yek ji Doktor Ebdulhekîm Beşar, endamê Polîtbûroya Partî û berpirsê giştî yê rêxistina partiyê li Herêma Kurdistanê, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya, berpirsê Ofîsa Niştîmanî ya Partiyê Seîd Omer û endamê Komîta Navendî ya Partiyê, berpirsê rêxistina partiyê li Hewlêrê Doktor Ehmed Melik. Her wiha şandek ji Serkirdatiya Partiyê û berpirsê rêxistina partî li dewrûberê Hewlêrê û endamê Komîta Navendî ya Partî Serhan Hesen û endamê Desteya Şêwermendiyê ya Partiyê Murad Murad Serdana malbatên şehîd û girtî û kesatiyên niştîmanî li kampa Qoştepe jî kirin. Ji aliyê xwe ve Ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li kampa Domîsê di cejna Remezanê de pêşwazî li penaberên Rojavayê Kurdistanê kirin û cejn li hev pîroz kirin û wêneyek Nîvçirvan Barzanî Serokê Berbijêrkirî yê Herêma Kurdistanê pêşkêşî Mihemed Emîn Ebas endamê Komîta Navendî ya Partiyê hate kirin û berpirsê Rêxistina Pêşmerge û endamê Komîta Navendî ya Partiyê Hacî Kalo û berpirsê Dezgeha Şehîdan Kerîm Mîranî serdana malbatên birîndarên pêşmergeyên roj kirin. Ji aliyê xwe ve jî duh roja yekem ya Cejna Remezanê de şandek ji Xocehiya Girgêlekê ya Enekesê û bi serokatiya Xelîl Bavê Dilo serdana gora şehîdê pêşmerge Haşim Seyid Ebdulqadir li gundê Er'ûr kir. Gotinek ji aliyê Serokê Xocehiyê ve hat xwendin, tê de behsa dilsoziya Pêşmerge ji rêbaza Barzanî re û qehremaniya Pêşmerge li seranserî sînorê Kurdistanê û rola wan di rizgarkirina xaka Kurdistanê ji terorîstan hat kirin.